Silav û dema we bi xêr be. Her rojê nînin saeta 17 kanala yekem ya Gurcî bûyarên girîngî ve hefteyê. Radyoya Gurcistanê cara yekem 45 sal berê sala 1978an 29 Îlonê bi Kurdî axivî. Di jiyana diasporaya Kurdan de ew bûyereke dîrokî bû. Dengê bêjerên pêşîn Zîna Edo û Elî Efendî mîna birûskekî gihîştibû hemû Kurdên Gurcistanê. Studyo de ji bo we Bêlasturkî dixebite. Ez keçeke 16 salî bûm, min dibistan nû temam kiribû û Rebetî Kerebê Anqosî damezrînarê Radyoya Kurdî ya Gurcistanê Ronkayî ew ê ez teklîfî radyoyê kirim. Diya xwe re got dayê Keremê Anqosî hatibû, ew ê got gerek tu bêyî radyoyê bixebitî, eger tu miletê xwe hez dikî, eger tu zimanê xwe hez dikî. Diya diya min got eger tu bikaribî pê re bigihînî, rast bêjim xwendinê jî baş nizanî. Hêdî hêdî pirtûk jî tune bûn. Pirtûkê min ewilin bû Rojnama Riya Teze. Destpêkê weşana Kurdî tenê 10 xulek bû. Lê ew weşana 10 xulek ji bo Kurdên Gurcistanê mîna dibistanekê bû û bûbû handanek ji bo çalakbûna tevgera neteweyî ya Kurdan li wî welatî. Bernamesaz her car rewşenbîr û kesayetên navdar dikirin mêvanê stûdyoyê. Wan salî salên 70 80 gelek nivîskarên me hebûn, selbestvanên me hebûn, Ezîz Îsko, Baxço Îsko, Cerdo Esed, Tawarê Biro, yanî heta ku komeleya nivîskarên Kurdên Kurdistanê jî hebû. Piştî salekî piştî damezrandina radyoyê tiyatro jî çêbû sala 1979. Li erdê Yekitiya Sovyetê piştî Radyoya Êrêwanê duyemîn Radyoya Gurcistanê bû ku dest bi weşana Kurdî kiribû. Belam temena weşana Kurdî li Gurcistanê dirêj nekişand. Bi hilweşîna Yekitiya Sovyetê re li gel têkçûna hemû destkeftên diasporaya Kurdî weşana radyoyê jî hat rewestandin. Lê sala 2007an hikûmeta Gurcistanê biryar da ku weşanê bi zimanê Kurdî ji nû ve bê destpêkirin. Tiştekî girîng yanî ji malbeteke ocaxeke kulturê tenê radyo me. Her tişt hilweşiya, her tişt tiyatro nema, komeleya Kurdên nivîskarên Kurd nema, komeleya vênakêşên me nema. Yanî bes radyo Kurdî ma û heta roja îro. Îro Bêlas Turkî tekane karmenda beşa Kurdî ya Radyoyê Gurcistanê ye. Bername heftê carekê rojên înê 15 xulek dom dike. Nûçe tenê ji navenda nûçeyan a Radyoya Gurcistanê tên wergirtin. Bêlas Turkî wan werdigerîne bi zimanê Kurdî û bi xwe jî vedibêje. Lê hîn mijarên bêjeyî û çandî û parçeyeke muzîka Kurdî jî lê zêde dike. Bêlas Turkî yek ji endamên çalak a Komeleya Kurdên Gurcistanê Ronayî ye. Salên dawî ji bo vejandina tevgera neteweyî, Komeleya Ronayî di hemû warên civakê de çalakiyên organîze dike û hîç çalakiyeke diasporayî bêyî beşdariya Bêla bi rê ve naçe. Heta di kombûnên malan de jî Bêlas Turkî bi xwendina helbastan be jî civat şên dike. Kamişa Dadî Rûdaw, Tiflîs. Bextewarî edlayî dibê şêra xecicek şeva îşev nûr dibare û bi zarê ewan xeta sala hemiya bimbarek.